As well, we also are focused on the passenger list of the aircraft. Li Amerîkayê ji aliyê saziya ramanan a bi navê Enstîtuya Brookingê derbarê Tirkiye û pêwendiyên wê yên bi Amerîkayê re raporteke balkêş hate belavkirin. Di raportê de tê gotin ku Tirkiye Amerîkayê weke gef û kêşeyeke navdewletî dibîne û hişyarî ji bo rêveberiya Amerîkayê tê dayîn ku ger pêwendiyên bi Tirkiyê re baş bibin, dê Tirkiye Derya Naverast hewlên xwe yên şerker û rê li ber aloziyan vedike zêdetir bike. Her wiha bang ji Joe Biden tê kirin ku pêşiya polîtîkayên Tirkiyeyê yên dibe sedema dilgiraniyê bi fişaran bê rawestandin û ji ber kirina mûşekên S-400 bandor û çarçoweya gemariyan li ser Tirkiyê bê zêdekirin. Derbarê vê raportê de Profesor Doktor Seyfettin Erol dibêje, Di nava rêveberiya nû ya Amerîkayê de bereyek heye ku bi fişaran dixwaze pêşiya polîtîkayên Tirkiyeyê bigire û ev raport jî nîşaneya wê yekê ye. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye açısından Türk Niha li Amerîkayê li dijî Tirkiyeyê du nêrînên ji hev cuda hene. Aliyek dixwaze bi Tirkiyeyê re li ser her mijarê li hev bike û giringiyê bide Tirkiyeyê. Aliyek jî dixwaze fişar û gemoroyên li ser Tirkiyeyê zêde bikin û di warê aboriyê de destê Tirkiyeyê girê bidin ku Tirkiye dest ji polîtîkayên xwe yên derve berde. Ev raporta dawî jî vê yekê nîşan dide. Lê bihêzbûna vê nêrîna duyem dê Tirkiyeyê ji neçarî nêzîkê Rûsyayê bike. Hin pispor ji ku balê dikişîne ser kêşeyên navxweyî û derve yên Tirkiyeyê dibêjin, bi peyam û raportên dawî Amerîka ji Tirkiyeyê re dibêje, êdî tu weke heyama Trump ji bo me ne girîng e û welateke navendî nîn e. Burada bir mesaj vermek istiyor Biden yönetimi. Bi vê raporta dawî rêveberiya Biden peyamekî dide Tirkiyeyê û dibêje, Êdî hûn ji bo me evqas welatekî jêneveger û navendî nînin. Di heyama ku Tirkiye di polîtîkaya derva de di warê aborî û siyaseta navxweyî de tengav bûye, Rikeberiya bi Amerîkayê re ji zirarê wêdetir tiştekî nade Tirkiyeyê. Yanî ev raport û daxuyaniyên dawî yên Amerîkayê nîşan dide ku êdî pêwendiyên şexsî di navbera her du dewletan de bi dawî bûne. Her wiha Tirkiye ya ku ji ber kirina mûşekên S-400 ji Rûsyayê ji bernameya hilberîna firokeyên F-35 hatibû derxistin, ji bo ku careke din beşdarî vê bernameyê bibe, bi kompanyayeke Amerîkî ya hiqûqî re Ji bo şeş heyvan bi qasî 750,000 dolaran li hev kiriye ku li Amerîkayê hevl bide, Tirkiye careke din beşdarî vê bernameyê bibe. Lê belê Amerîka her bi biryarî dibêje ku lazim e Tirkiye mûşekên S-400 di destê xwe de derxîne da ku bikaribe beşdarî vê bernameyê bibe. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.